Wasiyeta Îmamê Umer, Xwedê jê razî bît, bo Ebû Mûsa el-Eş'erî dema hinartî kiriye dadwer li bajêrekî, nishetek lê kir. Gotê, Asî beyne nnasî fî meclisîke we fî wechîke we qedaîke. Vê tu edaletê yanî musawatê, wekheviyê bikey wextê du yanî tawanbar an bêjin du hevrikêt êkê hatîne defte, heta di rînişna wa de Vêt ne êk li cihê wî yê bilind bit êk cihê wî yê nizim bit. Vêt ne êk meselen li cihê wî yê xweş bit yê dî yê berteng bit. Ne. Wekî êk. Cihekê wekî êk di nabeyna wan. Heta berexwedana dadwerî bû va her du hevrika vêt wekî êk bin. Ne bû êkî bi gir nijit û bi ketekenî û bi êkî nav çavêt wî digirê bin. Heta eve jî ne ji edaleta dadwerî ne eger vê biket. Lewa gotê asî beyne nasî fî meclisîke we fî wechîke We fî qedaîke. Bû evê vê tu bikey gotê, gotê hetta la yetma'a şerîfun fî heyfike we la yey'ese zeîfun fî edlike. Da însanê dewlemend yan xudan wasite û xudan ne temaiyê bet elesas wasiteyê dê li gel te ketin ha ku tu dê salihê wî de hukmî dey û ne însanê bê desthelat û însanê zeîf û lawaz yanî bêhîvî bi tişt edaleta te.